Slav Kurdno dersên me yê Pythonê berdewam dikin. Vê dersê de em lîsteyan, dictionaryan û tablan bibînin. Pêşî bêjin lîste wekî ku jê bêfam kirin daneyên lîsteyê ne. Nimûneyek bidin a ve kev. Lîsteya xwe em çawa dikarin vê bikin? Bi du kevanekên çarçık em vê dikin. Normal kevanek nenin ev. Normal kevanek vekin ev be tuple ku em bi kevanekên xemilî vê bikin. Ev jî dibe dictionary. Ji em lîsteya bibînin çend nimûne bidin. Mînak em bêjin 1, 2, 3, 4 û em bêjin print a. Lîsteya me nîşan da. Tîpa wî mêze bikin. Tîpa wî lîst da me. Lîste jî di rema me de qadekî digire. Qadekî ve dişêre. Lê di hundirê wî de zêdetir tiştan dikare veşêre. Ne tenê hejmar em dikarin di nav da stringa jî veşêrin û bêjin 5. Lê 5 bi string em me nivîsan. An jî em bêjin true, an jî bêjin floatekî jî di nav da veşêrin. Lê tiştê daneyekî qediya vê em bêhnokekî têkine her daneyan em bi bêhnokan veqetînin yana xeletî bide me û em vîya jî print bikin. Îja di nava lîsteyan de meriv çawa dikare bigere. Em bêjin em dixwazin hemû lîsteyê nalê tenê di nav de daneyekî em bînin. An jî ji çend daneyan çêbîye em wî bizanbin. An li ser daneyan guhertinekî bikin em wî çawa dikarin bikin. Bibêjin print a û li piştê ayê em ê wekî kevanekên lîsteyê em ê du kevanek vekin. Di hundirê wî de bêjin me 0 nivîsan. Bersiva me 1 da. 1 yani daneya ewil da em bêjin 4 binivîsin di hundirê lîsteyê de. 5 da 5 kîjeye binirin 1, 2, 3, 4, 5 daneya me ya pêncemîn. Lê me çima divir da 4 nivîsan? Gotinekî heye dibêje nivîsbar her tim ji 0 dest bi jimartinê dikin. Yani wexta ku em bijmêrin em ji 1, 2, 3 de najmêrin. Em 0 jî tevlî dikin û em wisa dijmêrin. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Di nava lîsteya me de 7 daneyên me heye. Mesela 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 dane hene. Lê em bi îndeksa wan bijmêrin em ê 0 de dest pê bikin. Em vana biguherînin ji ber ku zêde li hev nekevin. Em mesela bikin çi? Sêv, nar û gûz. Ya jî jê bibin van. Û em bidin nivîsandin îja. Mesela îndeksa çaremîn de floata me de em îndeksa pêncemîn mêze bikin çi bide me. İndeksa pêncemîn dibêje tuneye. Di lîsteyê de îndeksa pêncemîn nedît. Ji bona ku em bizanbin çend dane tê de hene em dikarin çi bikin? Em dikarin fonksiyona lenê bikarbînin. Len tê çiwa teye. Di îngilîzî de dibêjin length. Bi Kurdî dikarin bêjin dirêjî. Yani dirêjbûna wî. Ev fonksiyona lenê di Pythonê de dirêjbûna tiştekî nîşanê me dide. Em bêjin a lîste ne bana a string bana çi bidane me. Stringa xwe Kurdistan em binivîsin. Û em mêze dikin dibêje ji neh karakter çêbiye. Dirêjiya Kurdistanê neh em dibêje. Em bijmêrin 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 neh dibêje. Di stringa de jî meriv dikare wekî lîsteyan bifikre em bêjin a îndeksa sêyemîn ji me re bîne. Ê çi bîne? D'yê ji me re anî 0, 1, 2, 3, ya sêyemîn D bû û D'yê da me. Îja em ayê jê bibin li ser lîsteyê em berdewam bikin. 0 em binivîsin sêv anî. 1 em binivîsin hinar anî. 2 em binivîsin gûz anî. An jî em dikarin negatîf 1 bikin. Negatîf 1 çi dike? Ew jî dawiya lîsteyê de kîjan hebe di dawiyê de wî tîne. Em bêjin ev wekî din çi be? Wekî din 5 em binivîsin. Ji me re biçe 5 bîne. İndeksa dawî çi be wî dibîne. Em dixwazin sêvê bavêjin B'yê em bêjin B wek hev a û em bêjin îndeksa 0 û em B'yê bidin nivîsandin. Pir xweş êdî B ji me re dibêje sêvê wekî ku me A0 ne nivîsand be me sêv li vir nivîsand. Îja jî em guhertinekî bikin li ser lîsteyê. Em sêvê têkin çi? Em bêjin a îndeksa wî 0 êdî bira çi be? Bira 3 be û em ayê hemû bidin nivîsandin ez tenê 0 ne. Em dibînin ku êdî îndeksa 0 bûye 3. Nexwe em îja tiştekî lê zêde bikin. Em bêjin çi mesela? Em bêjin a append divir da min çawa xal nivîsand li dû ayê li dû lîsteyê. Ji min re vese qot çend tişta nîşan da. Append çi dike? Em bêjin tiştekî lê zêde dike. Bêjin pîvaz. Ya pîvazê li ayê zêde bike. û em bidin nivîsandin binêrin 3, hinar, gûz, true, float, integer û di dawiyê de pîvaz kire. Yani append wexta ku lê zêde bike
daveje dawiya listede dawiya listede edi pivaz heye le tiştê ku em lê zêde bikin naxwazin here dawiye em dixwazin here indeksekî din davejim indeksa 0 an jî indeksa yekê pêşî em bêjin sêv were paşê pîvaz were paşê henar were yani indeksa yekemîn de em pîvaz tekne em ji bona wî em dikarin çi bikin em ê append bikar neynin em ê insert bikar bînin û em ê bêjin indeksa wî pêşî bêjin û li dû jî bêhnokekî tekne piştê wî tiştê ku em dixwazin lê zêde bikin çi ye me gotibû pîvaz û em jê re bişînin li vir de me sêvê kiribû tirî wî ji bîr nekin tirî indeksa yekê de pîvaz kirê indeksa yek hinar bû indeksa du pîvaz bû indeksa yek an jî me bigota pîvaz têke indeksa çara ji me re bigota tirî hinar gûz tirû pîvaz piştê tirû pîvaz e ji em bêjin du listeyên me hene a jî em têkin wek hev yek do sê bana jî jê bibin êdî û em bêjin a xalekî têknê di vir de extend heye extend em ê çi bidin hundirê extendê em b'yê bidin hundirê extendê û em a'yê bidin nivîsandin a sêv hinar û gûz yek du do sê yanî me çi kir me du lîsteya kir yek lîste me b'yê jî kire a'yê êdî daneyên di nav b'yê de jî ketin nava a'yê wekî din em dikarin çi bikin xalekî têknê clear em tekne çi bibe clear bi İngilizî paqijî yani ev fonksiyon ayê paqij dike hundirê wî vala dike tiştekî tê de nayêle di lîsteyan de wekî din fonksiyona reverse heye ew jî em bidinê aya me sêv û hinar û gûz bû reverse çikir sêv indeksa wî 0 bû indeksa wî bû do yani ên paşî hatin pêşî ên pêşî çûn paşî li vir de me çend tişta lê zêde bikirane bêjin çi tirî tekne tirî pê serî tirî gûz hinar sêv wekî din em jê tiştekî derbixin bona wî jî çi fonksiyonên me hene remove heye remove jî wisa dixebite em bêjin lîsteya xwe divê em zanibin di hundirê wî de sêv heye em ê sêv binivîsin û em ê lîsteyê bidin nivîsandin sêv êdî di lîsteya me de tune ye beriya derxistinê jî print a bikin ku em karibin bidin berhev li vir de di lîste yekemîn ayê de hîne ku me sêvê jê derinexstiye çar tiştê de hene çar dane tê de hene tiştê ku me sêvê derxist êdî sêv ne elemanê lîsteya me ye lê em navê wan nizanin em bêjin an jî navê wan pir dirêj e yanî li vir sêv na bêjin daneyekî pir dirêj heye em ê yek bi yek wisa navê wî hêda binivîsin na ji bona wî çi heye indeksa wî zanibin besê me ye ji bona wî jî pap heye pap jî divê em indeks bidine indeksa 0 kîja bû sêv bû em çi bidine indeksa sêya bidine 0 yek du do sê em dixwazin jê tirî derbixin pap jê tirî derxist yani indeksa sêya kîja be wî derdixin em du do binivîsin ê gûz derxije an jî em dikarin çi bikin mînak em bêjin del û indeksa çenda bidine indeksa 0 em bidine yanî em ê sêvê jê derbixin ev del jî di Python'e de tep karanîn delete me kir me indeksa ku jê ra got jê bir em indeks nedinê jê bibin ê çi bibe del a bikin êdî a çû a tune ye dibêje min ayê nedît me awqas li jor ayê nivîsandibû li vir de binêrin beriya delê me print a kiribû wî nivîsandiye lê piştê ku me del a kir êdî a nema wekî ku me ayê ji remê jê biribe an jî em ayê jê nebin tenê hemû elemanên di ayê de jê bibin ê çi bike di vir de me jê ra got hemû elemanan jê bibe ev du xal li ser hev û êdî a ji me re paqij kir wekî ku me clear kiribe îj em berdewam bikin em vana jê bibin û em ser ayê dîsa bixebitin em bêjin çi em bêjin a sort yanî bike rêzê û em ê bidin nivîsandin çi kir gûz hinar sêv tirî çima wisa kir mesela tê ku bala min kişand di alfabeyê de g pêşiya heyê tê h pêşiya sê tê s pêşiya tê tê yanî em dikarin bêjin sort çi kir li gor alfabeyê rêz kir ku hemû string bin di nav de integerekî hebe çi bibe dibêje ez nikarim integer û stringa li hev sort bikim nexwe em vane hemû têkin integer ji vîya re bêjin 6 em ji vîya re jî bêjin 4 û em ji vîya re jî bêjin ne û em bêjin sort ê çi bike sort indeksa me ya 0 neh bû ya biçûk anî serî gor biçûkbûna wan kire rêzê di 2 3 4 6 û neh îj em bêjin em wisa nekin tam tersê wî bikin yanî neh biral pêşî be 6 li 2 neh be ji mezinahiyê em dest pê bikin heta biçûkî em biçin em ê çi bikin reverse heye di nava sortê de reverse
nivîsin wek hev tru tersê wî bigire û bidin xebtandin neh 6 4 3 û 2 me bi dest xist û wexta ku mişkê xwe bînin ser fonksiyonekî divê fonksiyonê de ji were qal dike çi û çi heye an jî ji bona çi heye hinekî îngilîziya we hebe û hûn dikarin fêm bikin tune jî hûn dikarin translate bikin nexwe em berdewam bikin îje em kopî kirin nîşan bidin em bêjin b wek hev a di dersa me ya din de me qal kiribû li vir êdî b ji referansa xwe ji ayê distîne a çi be b jî ew e û me digot a is b digot true ji ber çi ji ber ku di rema me de lîsteyekî çêkir referansa ayê jî dide vî lîstê me ji ber ku got b wek hevê ayê b'yê jî dide vî lîstê a û b'yê em nîşan bidin print a print b bikin bira li jêr ya bikin ku em xweş bibînin a û b wisa îja em ser b'yê em tiştekî bikin bêjin b happened em çi lê zêde bikin em 6 lê zêde bikin 6 têde hebû em 7 lê zêde bikin binêrin b'yê 7 lê zêde kir ya yekem a ye ya duyem b ye me 7 li b'yê zêde kir lê em dibînin way 7 li ayê jî zêde biye çima ji ber ku ev lîsteyekî ye yani me tenê li ser lîsteyekî guhertinekî çêkiriye referansa her diya jî ji ber ku yek bû her du jî guheriyan anha em b'yê jê bibin ê a jî jê here wexta ku em b'yê dinivîsin em ji ayê kopî bigirin yani em hevana hemûya têkine lê bira referansa wan ne yek be yani em tiştê ku li ser b'yê dikin bira a eleqa wî û b'yê ji hev tune be ji bona wî çi dikin a û du xal dikin du xal tê wateya çi tê wateya ku hemû daneyên di nava ayê de bigire û bavêje b'yê yani êdî em wisa binivîsin a is b em bikin ê ji me re bêje çi bêje false yani êdî qada b û ayê yek nine wekî ku me lîsteya ayê kopî kiribe û me avêt be b'yê wekî ku me lîsteyekî nû afrandibe wek ku me vîya nîşan da em divê tam nîşan bidin me tenê xalekî kirê me got hemû lîsteyê bavêje b'yê print a û tenê du xal wekî din tiştekî tune ye hemû lîsteya me nîşanê me da wekî ku me print a kiribe pênc daneyên me hene îndeksa me ji yekê bira dest pê bike yek tevlî bike lê heta çenda binivîse 0 1 2 3 heta sêya lê sê ê nenivîse çikir îndeksa yekemîn û îndeksa duyemîn nivisan ya sêya nenivisan ji bo ku em ya sêya jî binivîsin em ê îndeksekî lê zêde bikin 4 ez vî lîstê biguherînim ji ber ku daneyên di lîsteyê de jî hejmarin û vana jî hejmarin dibe ku meriv li hev bixe em vîya têkin string em bêjin Python JavaScript C û bêjin bervana kîja ziman ê here HTML zimanekî pir giring e em HTML nekin nav van zimanan ave îje em bêjin ji yekê bigire heta 4 tune bû lê xeletî neda me ji ber ku heta sêya çû em vêya têkin 5 ê bêje çi ê wî jî bide ew jî xeletî nade yani wekî ku me wisa kiribe ji yekê dest pêke îndeksa yek Python îndeksa 0 e û heta dawiyê biçe an jî em wisa bikin em bêjin dido Python 0 e JavaScript yek e C dido ye ê dido nekê tenê Python û JavaScript binivîse û ê din jî nekê yani vîya em wekî lîstê birandinê dikarin bifikirin mesela me tiştek nedaye ji serî de dest pê bike heta îndeksa duyemîn me divir de lîsteyê birand û me tenê vana girt îje em werin tiştê ku min nîşan neda lîst bû fonksiyona lîst ayê em têkin string Kurdistan û em bêjin b wek hev lîst a em bikin print b bikin divir de fonksiyona lîstê ji me re çikir çû stringa me yek bi yek tîpên wî geriyan îndeksa 0 heta îndeksa 8 çû û yek bi yek tîpan kir eleman û wan elemana jî avêt lîsteya b'yê yani lîste fonksiyona wî wisa dixebite êdî k elemanekî ye û elemanekî ye r elemanekî êdî hemû tîp wekî elemanê lîsteyê ne nexwe em îja têkevin dictionary û em bêjin çi dictionary xelet nebim wisa dihat dinivîsandin fonksiyona wî jî divê wisa be kevanekên xemilî vedibin û em bêjin a wek hev û em du kevanekên xemilî bidine û em bêjin print a type a bikin ji ber ku me du kevanek danê hundirê wî vala be jî ê dîsa ev ya bêje dictionary ye dictionary meriv dikare çawa qal bike di dictionary de key û value hene wisa bêjim key value hene di hundirê wî de em dikarin bêjin nav
û du halên li ser hevdanîkin li hemberî wî jî bêjin zinar. Wekî din em dikarin bêjin temen, divir em dikarin hejmar jî binivîsin wekî di lîsteyan de qet ferq nake. Temenê me jî têkin 65. Lê çima xeletî dide me? Di dîkşinarî de wekî lîsteyan wexta ku me daneyekî din nivîsan divê em bêhnokekî têkine wisa berdewam bikin. Wekî din bêjin ziman jî du qalan têkine û bêjin Kurdiyan jî bi tek neyînok hem çêkin Kurdî. Dîkşinariya me nav zinar temem 65 zaman Kurdî danivîsandin. Di dîkşinarî de û di lîsteyê de jî meriv dikar bû dîkşinariyekî bidana lîsteyê jî me wî qal nekir ji bîr kir. Di dîkşinarî de meriv dikare lîsteyekî jî amade bike. Em bêjin ziman tenê Kurdî nebe, lîste ve çi tê hebe. İngilîzî hebe û wekî de Esperanto hebe. Sê ziman hebin û wekî lîsteyê me daye. Di nava dîkşinarî de û em bidin nivîsandin li hemberî ziman çi nîşanda lîsteyekî nîşanda xwazin bigîjin qadekî dîkşinariyê me di lîsteyê de me çi dikir me digo îndeks 0 ne wisa. Divir de îndeks naxebite. Divir de divê em kêya wî nav bidin ê bersiva me çi bide ê zinar bide. Ku temen bidin ê 65 bide em ziman bidin jî ê lîste bide me. Bidin nivîsandin belê zinar da em viya têkin temen 65 bide. Em wisa li hemberê wan çi heye li hemberê key yani nirxê û nav çi ye em wî dikarin bidin. Wekî din em dikarin len bidin xebitandin. Len a em bikin sê dame. Divir de vana jmart yek ev dido ev jî sê got. Di nava dîkşinarî de sê key û valû hene. Em bêjin b jî birawsa be dik tem binivîsin û fonksiyona xwe vekin nav bêjin valûya wî string bidine zinar. Başê temen wek hev 65 int bidine. Başê jî bêjin ziman wek hev em ev lîste bidine. Başê jî em b'yê bidin nivîsandin. B'yê ji me re wekî çawa a dîkşinarî bi fonksiyona dik jî tiştê ku daneyê ku me daye yek bi yek kir key valû li vir keyên û li vir jî valû me bi bêhnokê wan birand key valû key û valû û ji me re encamekî wisa derxist kir dîkşinarî. Em vîya jê bibin û em ser ayê berdewam bikin a bêjin xalekî têkine case nîşan bidin û divir de wî jî bavêjin b'yê vir de print b bikin bidin nivîsandin. Dîkşinarî case nivîsand çi dame nav temen ziman dame case yani tenê vana ê yekem keya tîne. Nexwe em divir de karin bêjin values jî ê çi ji me re bîne. Ê li hemberê wan çi hebin ê bideme. Dîkşinarî values zinar û 65 û lîsteya me anî. Items jî hemû tiştên di nava dîkşinariya me de anîn. Îja em li ser dîkşinariyê nûjenkirinekî bikin. An jî em guhertinekî bikin. Me wî çawa bikin. Em dikarin divir de bibêjin nav wek hev û em bêjin çi tekno Kurd û em ayê bidin nivîsandin. Di dîkşinariya me de nav zinar bû. Piştî wî me nav guheran û me kir tekno Kurd. Navê me êdî bû tekno Kurd. An jî em dikarin temen biguherînin an jî em dikarin lîsteyê biguherînin. Fonksiyonekî li ser bidin xebitandin û update nûjen dike temen nûjen bikin. Temen û li hemberî wî jî çend bêjin 85. Başê em ayê bidin nivîsandin. Divir de me temen update kir me 20 salê din jî kir ser temen. Temen 65 bû êdî temenê me bû 85 em tam pîr bû. An jî me divir de êdî kîjan qad bixwestana me wî dikarbû nûjen bikira. Bi xêra fonksiyona update re. Me guhertin êdît nexwe mîje tiştekî lê zêde bikin. Tiştekî nû nav ziman temen û netew em bêjin. Hemberê netew jî em bêjin Kurd e û em print a bikin. Biborin me xeletî kir. Ji ber ku wisa nayê nivîsandin netew em ê binivîsin û li hemberê netew jî me bêjin Kurd. Nava du ewkan de em nikar. Îja em bidin xebitandin me kirbû 85 başî me jê bir. Ziman evin û netew jî wekî Kurd nîşanda. An jî em tiştekî din lê zêde bikin. Zayen de em bêjin lê du nava du ewkan de. Zayen jî em mêr binivîsin û paşê jî wekî ku em dibînin piştê netewê zayen jî lê zêde bû. Wekî ku me di guhertinê de update kir em dikarin update divir de jî bikarbînin. Update tê de jî bêjin zayen û mêr binivîsin. Print bikin wek vîya encamda ferqa wan tune ye. Em dikarin li ser updatê jî tişt lê zêde bikin. Îja ku me vana kir em werin tiştekî jê derbixin yani jê bibin. Di lîsteyê de pop hebû me îndeksê didan û wî îndeksê jê dibir. Divir de jî em dikarin bêjin pop û divir de divê em key bidine. Kîja dixwazin jê bibin temen em jê bibin û em ayê bidin nivîsandin. Nav zinar temen êdî tune ye û tenê ziman ma ziman jî ev dame. An jî me dikarbû
del bu karbaniya del ve em devir zaman bedine qada zaman jmere paqij bike jê bibe. Êdî tenê temen û nav ma wekî din çi hebû qlîr jî hemû paqij dikir tiştek têde nerhîş dikşnariyek vala didan me. Îja em bêjin B wek hev A em bikin A kopyem bikin ya jî paqij bikin devir jî B'ye bidin nivsandin print B em bikin her du jî yek encamdan îja em bêjin print A is B em bikin dibêje false lê ku me vîya kopî nekirana me wekî A'yê bikirane devir da jî wekî lîsta ku me tiştekî li ser B'yê biguheranda ê A jî biguheriyana bicarbînin. B nav tekno kurd em têkin û em li A'yê jî mêzekin ya jor A'ye ya jêr B'ye A jî wekî B'yê guheriya. Îja çawa ku me lîsteyekî çêkir em dikarin di dikşnarî de dikşnarî jî çêkin yani devir de çawa bêjin zarok û nimuneyekî dikşnarî em bikin devir de çawa me A'yê kiriye dikşnarî ev jî wekî A'yê bifikirin nav em bêjin zarok yek em bikin wekî ku zarokekî min hebe nav ez navê zarokê xwe ez çi danîkim navê zaroka xwe berxwedan danîkim û temenê wî jî bira heşt be îja em werin zarokekî din jî em çê bikin bêjin zarok dido zarokê min ê dido hebe em wî jî têkin dikşnarî zê navê wî çi danîkim bêjim nav û li hemberî wî bêjim ev jî bira keçik be navê keça min jî bira Kurdistan be û temenê wî jî keça min 10 salî be demen jî em têkin dehnêrin em bidin nivsandin hemû da nivsandin ez dikarim li vir jin jî lê zêde bikim û ez dikarim yanî divir de tiştê ku ez dixwazim bibêjim sînorekî we tineyî çawa êdî bixwazin di dikşnarî de her tişt hûn dikarin binivîsin ev wekî NoSQL ye yani divir de ez ana dikarim taybetmendiyên zarokan jî binivîsim an jî divir de Kurdî nalê dikşnarîkî vekim û di nava wî de jî ez bêjim Kurdî û di nava Kurdî de jî dikşnariyekî din vekim û ez di nava Kurdî de taybetmendiyên din jî bêjim ez dikarim Zazakî lê zêde bikim Soranî lê zêde bikim ev hemû tişt dibe daneyên êdî mirovekî an jî daneyên li ser înternetê mînak didim wexta ku hûn li ser malperekî bibin encam li vir wisa nalê em bêjin çê bêje dibêje username û li vir êlhemberî wî bêje teknokurd bêje password filan tişt wisa yek bi yek nirxên we tê nivsandin em bêjin û di nav van daneyan de wekî ku min hinekî berî fonksiyona nîşanda zêdetirên wan jî hene lê yek bi yek meriv nikare di vir de qalib bike van fonksiyona meriv dikare di nava daneyan de bigere tiştê ku ji me re hewce bike meriv bîne çawa nimûne bidim anha ev tenê daneyê yek kesekî ye zinare vîya bi milyona bana milyon însan û her yek navê wan cuda bana her yek du zarokê wan sê zarokê wan hebana û me yek bi yek daneyên wan li qadekî kom bikira bi xêra vî hawê re meriv mesela dikaribû zarokên ku temenê wan 8 bin an jî temenê wan 15 bin çend kesin meriv dikaribû bijmart çend kes bi zimanê îngilîzî dizanin meriv dikaribû wî în bibana bijmarta yani nexwe em berdewam bikin lê em vîya ez naxwazim vîya jê bibim ez vîya têkim şîrove û bêm heta li vir îja ez werim daneya me ya dawîn îro min ê sê dane qalbikira ya dawîn jî taple û xelet nebim wisa fonksiyona wî jî divê hebe wekî normal du kevanek ve dibin û tên girtin bêjin a wek hev tapla xwe ve bikin û di nav de bêjin yek dido print a bikin binivîsin yek dido li tîpa wî mêze bikin got çi got taple berqa wî û lîsteya çi ji hev heye em bêjin dikarin divir de stringa jî lê zêde bikin dikarin tê de booleana jî lê zêde bikin di lîsteya de me dikaribû li ser guhertina bikirana lê di tuple de tiştekî wisa nemimkune tuple te carekî nivisan tu yek carekî dinivîsî tu nikarî guhertin li ser bikî len a em bikin wekî ku çawa di lîsteya de me dikaribû hejmarê wan bidîtana îndeksê wan jî em dikarin bibînin an jî îndeksa dawî negatîf yek me di nivsandin rûda me îndeksa dawî ye an jî wekî di lîsteya de em ji serî dest pê bikin heta di doya biçin lê di doya negirin yan jî heta sêya biçin 0 yek di do ê sêya negire trû negire vana guhertin nin tenê em vana didin nivsandin yani em tenê vana nîşan didin guhertin çi bû guhertin a append bû an jî a remove bû divir de ev fonksiyonên di lîsteyê de me bikar daniyan di tuplê de nayên bikaranîn ji ber ku tuple cuda ye tuple tenê carekî tê nivsandin û carekî din guhertinekî din li ser nayê kirin ji bo ku em guhertinê karibin li ser ayê bikin yani li ser tuplê divê em vîya têkin pêşî lîst û paşê li ser lîstê tiştekî bikin mesela em bêjin b wek hevê lîst a be û em b'yê bidin nivsandin paşê em tîpa b'yê jî bidin nivsandin û em mêze bikin êdî ev ji kevanekî û xuya dike ev ne êdî tuple ev êdî bûye
ye list. De listeyan de yani gon illa dixwazin li ser tapilê guhertinekî bikin divê hûn pêşî wî têkin lîste û guhertina xwe li ser bikin. Yani tapil girîngiya wî bizanbin ku naguhere. Ferqa wî û lîsteya ji hev ev bû. Tiştekî din set e lê ez ê ji we re set qal nekim. Tenê wekî wazîfeyekî, wekî ödevekî ez ê bidim we. Ev set û ev tiştên ku me îro qal kir zêdetirê wî herin hûn bi tena serê xwe hîn bibin hûn ê wisa xweştir hîn bibin. Hêdî dersên me giran dibin. Be ku ez baş nikarbim bidim qalkirin jî lê ku hûn dixwazin di vê qadê de pêş bikevin bi tena serê xwe çend nimûneyan çêkin an jî alîkarî ji jîriya çêkirî bixwazin ez dîsa westiyam ez ê biçim ji xwe re Westworld temaşe bikim bes. Bimînin di xêr û xweşiyê de.